Ez yê li jûra Newsroomê li Ajansa Xanî xêzaneka Ereb hatîne vêrê arîşeka hey. Bi gotina wan li sala 2015 wan şiqekê li Duhokê tomar kiriye pênc defter jî dane heta niha çarenîsê wê diyar nîne. Viya ye pirêka Ajansa Xanî kêşa xwe berçav bikin bi hûndê aliyên berpirs li kêşa wan xwedan bibin û çareseriyekê bû bibînin. Ew nika li vê rê ne mêvan in. Em bizanîn arîşêt wan çi ne. Hîn bi xêr hatin ser çava. Şino mişkîlet? المشكلة احنا من 2015 اجينا الى محافظة دهوك. Arîşa me ew e ku em li sala 2015 hatîne Duhokê. Em ji parêzgeha Mîsil hatîne. Ji egerê şerê tîroristiyên DAIŞ'ê û zilm û sitema wan Em hatine Duhokê. Ya giring ew e ku em li sala 2015 were li Duhokê ne. Li wî demî em çûne nivîsîngeha kesekî ku navê wî bazarê Duhokê. Ew e wî kesî bo me kesek daniyasîn ku navê wî bû. Got evî kesî şuqek heye li projeyê Aram City. Me girêbestek li nivîsîngehê dirûst kir û ew girêbest me îmza kir û bihayê pênc defter û nîvên dolarî bihayê şuqê me dan. Û got ew şiqe hêşta heykel in û du heyvên dî dê temam bin. Piştî wê çendê bo me diyar bû ku hemî wehmî ye û çi şiqe nîn in. Parê me bir û piştî wê çendê em çûne dadgeha Duhokê da ku skalayê tomar bikeyn. Me skala tomar kir û ev e mawê heşt salan e em li dîf mafê xwe digeriyên û me mafê xwe wernegirtî. Biryarek ji dadgeha Duhokê derkeftiye ku di berjewendiya me de bû. Ew biryar li dîf mada 456 bû. Ew jî wisa bû yan dê parê me bû me zivrînît yan jî dê şeş heyvan hête zîndankirin. Ewî kesî ne xanî heye ku em destê xwe bidanîne ser û ne mûçe heye. Ewî hemî li ser navên hevjîna xwe tomar kirîne. Di vî haletî de ez çi bikem? Parê me çû û li Mîsil ji egerê DAIŞ'ê zilm û sitem li me hatiye kirin anku du cara zilm li min hatiye kirin. Xwedê westa çênabît. Li vêrê ez peyama xwe digihînme Serokê Hikûmetê yê Rêzdar Mesrûr Barzanî û ez hewara xwe digihînmê û dibêjimê em xêzaneka zulm lê kirîne. Hîvîdar im tu arîşa me çareser bikey û ez bawer im tu zulmê qebîl nakey. Hîvî dikem harîkariya me bikey. Hîvîdar im dengê me bigihîte te û ku ev e heşt sal e hunde dîşte di sala nehê de çi diyar nîne. Hîvîdar im me qerebû bikey û ez dizanim tu zulmê qebîl nakey. شنو رسالتكم؟ هل هنا ساكن بالدهوك أو غير دهوك؟ نعم ساكنة بدهوك بسبب دعوتي. Ez nûke li Duhokê dijîm, çunkî hatime dîvçûna arîşa xwe bikem. Ev heşt sal e em li dîv çareseriya vê arîşê digeriyên û çi çareserî nînin. اي والله. شنو طلبكم؟ طلبي انه صوتي يوصل الى سيادة الرئيس المحترم مسرور البرزاني وسيادة. Daxwaziya min ew e dengê min bigihîre Serokê Hikûmetê yê Rêzdar Mesrûr Barzanî û Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî û herwesa Parêzgarê Duhokê Doktor Elî Teterî hîvîdar me qerebû bikin ku ev e heşt sal e ez dihêm û diçim û çareseriya arîşa xwe min nedîtiye. يوصل صوتي إلك وتعوضني شكرا إلك. شعوركم؟ شعوري كلش تعبان كلش تعبان يوميا يوميا أدعي. Hestê min gelekê nexweş e. Rojane rojane dua dikem ku dengê min bigihîte Serokê Hikûmetê. Xwedê biparêzît û Xwedê jiyê wî dirêj biket. Min çi kes nîne. Bi tenê min Xwedê û Serokê Hikûmetê Mesrûr Barzaniyê teyîn. الله يحفظه ويطول بعمره أنا ما عندي غير الله وبس سيادة الرئيس مسرور البرزاني المحترم. Gelek spas. Belê bînerên hêja bi gotina vê xêzanê ku arîşa wan ew e şiqeyek tomar kiriye ku bi rêkên qanûnî pare jî daye lê çarenivîsê wê diyar nîne. Ew li vê rê daxwaza xwe bi rêka ajansa xanê digehîne Berêz Mesrûr Barzanî Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê û her dîsan Parêzgarê Duhokê ku lîf kêşa wan biçin ku ya weke ew dibêjin xedr li wan hatiye kirin ku careka dî parê wan bo zivirîne ve.